دم خوش گهدار و تماشوانین هیجاد برنامه روژوا ایرو دل گلبنه. هلبجارتنین هرمین ترکیه اتمسفرا گرمیا سیاسی گهاندی آستک بلند. بتایبتی سرکفتن کاندیدین پارتیا کماریا گل جهت دشاردارین مزنین ترکیه نها آلوزید پلاتفورما سیاسی ده پیدا کریه. اک پارتی استانبولی گلیه انجامین هلبجارتنی کری و بتایبتی اف یک نها بویه روژوا پیش ترکیه. دیار کردن که دشواری سیاسی لی ترکیه کورتر بود. لباکوری کردستان جزیده بونا دنگ و شارداریان اک پارتی مجارک دنا گرم آروجوا باکوری کردستانیه. اف پروسه اکل باکوری کردستانی و ترکیه هاتی جیاندن هم دیلگل میوانین روژو ایرو کاندید پارتی دموکراتیکا گلان HDP شارداریاش بو کچیکورن آنکره دیادین فراد جستودیا میا آنکره و ریببری سازی راپرسی راوست روژه سیر گراس و جستودیا میا دیاربکری بگرن دست و بنرخینن. امش دیاربکری دست بیتکن سلاف که روش هل بشارتن تایبتی تین کرن کو پروسیا دموکراتیک پیش بکوه چار سریش پرسکرکان را بین پیدا کرن لی دیاره لی ترکیه پشتی هل بشارتنی وکی کو پرس مزنتر بون. دیتنا و بک سازیا راپرسی چیه اگرین وی چنگر امشته بکر نها هونزانین 24 حزیران پشتی 24 حزیران هلبجارتنا داوی پیکات 8 مه در باز بو سرده ایرو ام دبینین کو تابلویک ج 24 حزیران گلک جدور ندرکتیه خوله به تایبەتی سێ باژارên mezin bajarên Kurd van her sê bajarê mezinên Kurd em dikarin bêjinekî tabloyekê kêm zêde wekî 24 Hezîranê hilbijartinên parlamentoyê de çi encam derketibe holê îro em dibînin ku hilbijartinên heremî de dîsa ew encam kêm zêde derketiye meydanê. Lêbelê ew bajarên ji bilî bajarên mezin yani yên ji bilî Diyarbekir û Wan û Mêrdînê derên wekî Agirî, derên wekî Îdir, derê wekî Xers em dikarin gelek derdî jî bişmêrin Şirnex û Colemerg û derên wisa. Van dere em dibînin ku HDP ew şaredariyên destê xwe yê berê de jî winda kiriye. Em dikarin van li ser distê xalan binirxînin. Ayeke me ku ew zextên ewleheyî îro HDP gelek qalavê dike ew tenê ser wê tiştê em nikarin binirxînin. Lê em dîsa jî em ser vê qalê em vê qalê nekarîn vê xalê nekarîn bidîne aliyekê û ser baxivin jê wê bi heqiyeke ser HDP em dikarin bikin. Lêbelê ya yekem HDP performansa wê ya hilbijartinên giştî li ser hilbijartinên heremiye bixwe. Ev çi meعنê HDP ve 16 sala ve bajar destê xwe de girtîne, şaredariyên bajaran destê xwe de girtîne, lê van dera numuneyek baş neafrandiye. Yani ev jî bi kêmbûyîna dengê HDP wateyek ya wê. A duyem ev polîtîkayên zextên ewlehiyê dewletê li bajarên biçûk û navçeyên wayên biçûk li ser HDP'ye, li ser dengên HDP'ye kêmbûyînek çêkiriye. Lê em dikarin bêjîne ku HDP yan jî Kurdan, hilbijêrên Kurd herî zêde derbeyan mezin li metropolên Tirkiye ittifaqa MHP û AK Parti'ye xistin. Kekê roj pirsa min ji xwe ew yek bû ku bi taybetî li welatên demokratîk gava ku hilbijartin tên kirin hilbijartin dibine riyeke çareseriya aloziyan pirsgirêkan hürmet û rêj îradeya hilbijartinê re tê destnîşan kirin li Tirkiye wekî ku piştî hilbijartinê diyare aloziyên siyasî di platforma siyasiya Tirkiye'de germtir bûne bi taybetî mesela niha li İstanbolê aloziyekî pir mezin di siyaseta Tirkiye'de tê jiyandin. Gelo ev yek normal birêz gîrasun. Yani ev ne tiştek normal lê belê muhalîfan ev tişt hêvî dikirin. Yani ev kesin niha bi Tirkiye'de partiyên muhalefetê yan jî piştevaniya wan dikir ev benda wan tişta bîn.
لبل ام تکارین بجنه کو ایرو افتشتن نه هاتین قبول کرن به تایبەتی استانبول او نرخاندنên نسر vê tê kirin em dikarin bêjine zêdetir tê gotin ku yanî ev ji qebûlkirinekê zêdetir nava AK Parti'ye de xwemaliya AK Parti'ye de hin nakokî derketîne holê de yani ew kesên em dikarin bêjine li nêzî piçekê Abdullah Gül ew kesên nêzî piçekê Berat Albayrak piçekê kesên nêzî Süleyman Soylu این دردوران اردوغان اف دخوازم و سوجه دستچوینا متروپولا ترکیه متروپولا استانبول باوجن سر هفت yani ایرو اف نقبول کرنا و مسئله اساسی بنگهینا و لسر و دقومه لما ببینه کو yani ایرو او دنگن نهاتین قبول کرن تنه اشمارتن لحیا demek nez hemen bibinin ku ev bivan itirazan tişt encamek nezi AK Parti ederneke ve holi. Keke roj her vaha dîtinek heye tê gotin ku MHP bi xwe jî deng li bajarên mezin ên Tirkiye wekî Ankara, wekî Adana, wekî Mersin, wekî Antalya, wekî İstanbulê deng nedaye AK Partiye. Hûn saziyekî rapirsiyê gelo divê babetê de tu dîvçûn çêbûne, tu agahdariya an nirxandin ku em ji te werbigirin heye? Tişta yekemîn yani ya bi sereke ya vê hilbijartinê krîza aborî bî. Krîza aborî encamê vê hilbijartinê derdixist holê. Yani çima bajarên biçûk dernexist holê û metropolên Tirkiye û metropolên Bakurê Kurdistanê ev derket holê. Çünkü ew mesele ew e ku bajarên mezin de bandora krîza ekonomîk, bandora qeyrana ekonomiyê xwe zêdetir derxist holê. Yani kesên bajarên Rojavayê Tirkiye ew hilbijêrên Kurdên beriya niha nedidan HDP jî lew hilbijêrên AK Parti'ye yên Kurd ve hilbijartinê de meyla waçû ser CHP. Hem yê kesên deng dayîn HDP beriya niha ew bi riya HDP ew daxwaz ji wan kir û wan çû da Tifaka Milletê yan jî CHP lê belê em dikarin bêjine bi taybetî Adana kesên beriya niha deng dayîn AK Parti'ye ew hilbijêrên Kurdên bi AK Parti'ye re sadiq ve hilbijartinê de dengê xwe dan CHP û tekçûyîna Tifaka Cumhurê yani ya MHP û AK Parti'ye Rojavayê Tirkiye van metropolan Kurda nîşana xwe lê da. Belê birêzgiriya Sunamê em ê vegerin gelte. Em derbasî Ankarayê dibin Silav Birêz Firat. Kek diyadîn min dixwest ez vê yekê bizanibim. Galo bandora piştgiriya dengderên Kurd li Tirkiye, li Rojavayê Tirkiye bi taybetî piştî bangewaza HDP ku CHP zêdeyên wan bajaran girtin şaredarî xistine destê xwe de gelo dê alîkariya wê ji bo proseya demokratîk li Tirkiye çê bibe? Yani nika siyuyekên adarê da hilbijartinekî heremî çêbû, ev hilbijartina heremî mîna hilbijartinê dinine hewce nake yani merif li ser hilbijartinê berêviyan muqayese bike. Ev hilbijartina dibinê siya serokkomarî, sistema serokkomarî da harçêkirin. Yani di sistema serokkomarî da Ani hatin yek cepha cumhur, tifaka cumhur çêkirin, yek jî tifaka millet çêkirin. Îcar vî tifakê wî çêkirin, van her du tifak jî Kurdan derxistin dervayê vî tifakê. Kurd di mabêna her du tifakan da hewce dikir qerarekî gelekî yani pêwîst bide û qerarekî wisa bide ku bikaribe xwe di siyasî, di saha siyasî da bikaribe ifade bike û xwe bike rava bide û di siyaseta xwe li hilbijêrên xwe bibe xwedî. Îca wî çawa ku viyan çêkirin di gelekî bajaran da tifakên gelekî acayip çêbûn. Mesela li Îdirê
yani ittifaka millet da İyi Parti hebu, Partiya Meral Akşener rabu daxuyani da go emle edire eme pişkiriya Erdoğan bakın, pişkiriya Partiya Erdoğan bakın. Yani dert davet devir da yani tekbirina Kurdistan'ı bu. İca siyasetta Kurd li Bakur o kararaki geleki pevist da o gol Rojavayın Türkiye tekçina cepha tıfaka cumhur o vakidinci yani uçağı ku tekbirina tıfaka cumhur çebu yani xwezayî cephadinê quvvet kir li ser viyan Kurd tercihê xwe li ser tifaka millet çêkirin û li ser vî jî dengê xwe dan û encam girtin. Li Kurdistanê yani esas wexta ku meriv li hilbijêran mêze dike yani muqayesa viyan di sîstema parlamenterê da çêkirin û di sîstema serokkomarî da çêkirin aynı qenaetê dernaxe ortê. Yani devra da du cephe çêbûn û Kurd jî tercihê xwe Gelo ew bijarde rast bû Birêz Firat. Birêz Firat ew bijarde rast bû ku HDP û bangewazî kir û dengderên Kurd jî diyar ku li Rojavayê Tirkiyê dengên xwe dane hevpeymaniya millet ku hevpeymaniya millet piştî hilbijartinê bi xwe bi di gotinan jî yani formülasyona wê piştgiriyê ku ji Kurdan piştgirî wergirtiye ne anî ziman û heta tê gotin ku AK Partî dikarî fişarî xwe li ser Kurdan zêdetir bike bi vê dilgiraniya windabûnê gunehad dijî. Yani AK Parti geleki siyasetteki yani sert meşand. Li ser kadroyên HDP tehdit hebûn, binçav hebûn. Di girtîgahan da gelekî kadro li derê anha ji siyasetê yani hatine qutkirin, siyasetê hatine pêşiya wan hatiye birînê. İjar yani sistem meşruiyeta sistemê jî li vir hat holê. Yani ev 2 sal serokkomarî ji bo gelan, ji bo Türkiye, ji bo Cumhuriyeta Türkiye baş e yan ne baş e ev ya derket ortê. Ama pirsgirêka aborî jî hebû, krîza aborî hebû, rast bû insan ji vî îşê nerazî bûn. Yani hema di sokakan da, di mehelan da, di bajêran da tifaqê çêkirin, tifaqekî xwezayî çêbû yani. Tifaqekî wisa çêbû ku hat asta referandumê. Asta referandumê da li 5-6 bajarên metropolên mezin İstanbul, Ankara, Adana, Mersin gelek nüfusên Kurdan li vir zêdenin û Kurd tercîha xwe li ser têkbirina vî serokkomarê meşandin. Belê spas Birêz Firat ez vedgereh me Diyarbekirê kekê roj li Bakurê Kurdistanê çendîn bajarê ku te bixwe jî bi nav kirî Betlîse, Agiriye, Mûşe, Dêrsim e ku HDP berê hem li şaredariyan hem li bajarokan jî şaredarî di destê wan debûn. Gelo ev yek nevin da bûneke ji bo HDP egerên wê yekê çi bûn? Yani ez tiştekî sererast bikime muş berê jî ne destê HDP de bû. Lê belê Bitlis û Agirî û Şirnex ji bilî wê jî Dêrsim vê derê windabûyînek mezin heye. Li bi taybetî Şirnex, bajarê Şirnex û Zaynev der wek kehla HDP xuya dikir. Têkçûyîna HDP li vir gerek lazim e ku ser vê esasê HDP rexneyekek mezin li xwe vekirin. Lê belê rapirsiyê me hem Bitlisê hem jî Agiriyê kirî beriya hilbijartinê wê de xuya dikir ku HDP yê winda bike. Yani çünkü ji xwe 24 Hezîranê jî van dera HDP yani navenda bajêr de ez bi tevahî behsa Bitlis û Qersê nakim, Bitlis û Agirî nakim. Van her du bajaran bi xwe AK Partî
hem nezi HDP bi hem jî peşiya HDP bu. HDP van dera piçeke namzetin bi taybetiye dikarin bejima agirî namzetin baş nedan nişandan. Dîsa Dêrsimê nava Partiya Komünîst û HDP'de çûhat muzanî wê de Kurdê Elewî zêde ne. Li belê yani tekçûyîna HDP'ya Dêrsimê şikestinek mezin em nikarin bidin nas kirin çünkü yani wê de xwe kêm zêde hem tişt nezî hev bînt ew kesên ji winday kirîn standîn jî HDP ne gelek dûrin. Lê belê karim taybetî bêjim şirnex şikestinek mezin danîşan bo HDP em ê lê binêrîn ka rojên bê yê çi derkeve holê. Lê belê em dîsa em binê tiştekê xîz bikîn em dikarin bêjine ku şirnex de derê wekî Slopya, derê wekî Cizîr, derê wekî Hezex ev der qeyûm hatibîn avêtin. HDP ev der nezî sedê heftî, sedê şêst dengek mezin dîsa stand. Dîsa Mêrdînê yani Misêrbîn û Qoserê van dera dengê xwe zêde kir. Lê etkarim tiştek dibêjime yani lazim e ku HDP eger bixwaze Bakurê Kurdistanê de carek dî mezin bibe lazim e dîsa wekî heftê Hezîranê hêviyekê bide gel. Bi vê eksê tenê bi înadekê HDP naçe ser. Yani ev çûyîna wê ez dîsa bawerim e ku ev çûyîna AK Partiye şikestina AK Partiye ya Metropolê piştî Kurdan dîtî demek ne zêdîsa HDP li ser dengzêdekirinê biçe emareyên wê nîşaneyên wê bi qadê dibînin rapirsiyan de dibînin. Lê belê etkarim dîsa tiştek dawî bêjime ku ew krîza qeyranê ya ekonomiyê Bakurê Kurdistanê de bandora xwe kêm da nîşandan lê belê Rojavayê Tirkiye metropolên Tirkiye navbera Kurdan de nîşana xwe yani bandora xwe zêdetir da nîşan. Keke roj dixwazim bi rastî wê yekê bizanibim. Niha di proseya hilbijartinên heremî de Serokkomarê Tirkiye derket got ku Kurdistan li Tirkiye nîne ya ku di zimanê siyasî de wisa jî dikare bêxwendin ku welatekî gelê Kurd nîne Kurd hene lê welatê wan nîne li vê derê Kurdistan nîne evê yekê qet tesîr li Bakurê Kurdistanê nekir yani xelkê Bakurê Kurdistanê ji xwe nepirsî negot desthilat nebûna me dipejirîne em ê çawa biçin deng bidin vê desthilatê hîsekî wisa çê nebû rapirsiyan de ev yek çawa hate nirxandin yani. Etkarim tiştek wisa bêjim berê ew kesên dengê xwe didan HDP ew kesên dengê nezî HDP partiya dema me ji wan dipirsiya me digotiya partiya we ya duyem kî ye hûn ê dengî bidin kî wan kesa digotiya AK Parti. Lê belê piştî van gotinên Erdogan ew kesên nezî HDP û nedixwestin deng bidine CHP hişk bûn û çûdan CHP yani ev bandorek wisa kir yani eger hûn bixwazin îro sedema çûyîna Enqere, Stenbol, Mersin û Adana û Antalyayê bo AK Partiye bikine me bêjine ji xwe Kurda AK Partiye da winda kirin. Van dera ew tesîra wê li ser hilbijêrên HDP çêbî dengderên HDP ji van gotina aciz bûn û çûdan CHP. Daxwe ew kesên deng didin HDP xwe ji CHP gelek dûr dibînin. Lê belê etkarim tiştek dî sereraz bikim zex tenê nayê wê watê dengê HDP zêde bibe û dengê AK Partiye kêm bibe. Lazim e ku tişta min gava dî jî gotî gerek Kurd siyaseta Kurd hêviyekê bide. Yani eğer ev tekçûyîna Kerkûkê nebiya, eğer tekçûyîna Efrînê nebuya, tenê operasyonên Tirkiye yan jî gotinên wê pêşberî referandumê gotî, Erdogan gotî, eğer tek biçûya, wê demê yê AK Partiye etkarin bi ji were teqezî bêjime yê Bakurê Kurdistanê tek biçûya yê nemaya. Lê belê her ev gotinên wî jêrema, her ev operasyonên wî jêrema ji ber wê Kurd jî piçekê bêhêvî bûn yani tişta rast ew e. Belê spas kekê roj em derbasî Ankareyê dibin
کک دیادین اف روشاکول باکوری کردستانی رودایی یعنی کم کرنا دنگانگل و هدف دی دیفچونه که لیکولینه که لسرویه که بکه بدس جدست قصنا بان شارداریین گرنگ اینج هدف و حتی اتفاقا کردستانی را Yani dedi şart û mercên hilbijartinê gelekî tesîr li ser hilbijêran dike. Yani heftê hezîranê da ew dema diyalog û aşîtî û hevdîtinê bû gelekî yani siyasetkirin rehet bû. Fakat ji heftê hezîranê yekê Qasîmê rewş guherî, sistem guherî û tehdîd û gelekî metirsî li ser hilbijêran dewam dikir. Yani ev encamên hilbijartinê merif dikare wisa şîrove bike. Sedî pênce em bibêjin cepha cumhur girt. Sedî pênce jî cepha millet girt. Îjar di ser vî nav van her du cephan da eger wî çawa ku bêfem kirin siyaseta Kurd sedî 25 yani li cepha millet da mümkün e sedî 25 bimîne yani Kurd eger şertê wan azad bin, eger hukuk hebe, eger rahatî hebe, serbest xwe îfadekirin hebe, Kurd yani dengê Kurdan li Türkiye sedî 25 divî mabênê daye. Belê. İca Türkiye yani Kurdistan, Bakur yani entegre biye li nav Tirkanda, li Rojava bajarê herî mezin İstanbul'a, Edene'ye, Mersin'e yani Kurd û Türk divra da yani di nav hev da entegre bûne. İca hem entegre bûne ama nasnama xwe dixwazin, zimanê xwe dixwazin û statû jî mümkün e bixwazin. Van tiştana di hevdîtinên îmralî da hat qisedanê hemû di peyaman da di mazbatan da kek diyadin min dixwest ez vê yekê bizanibim kek diyadin niha هدف اتفاق به هم پارتیین و حرکتین کردستانی را کرن دی گوتن د پلتفرما سیاسی مدیاتیک د جی دی گوتن کوم فوکوسا خو زیاتر دا ناوندا باکوری کردستان یعنی دیاربکر در دورا دیاربکر اولوی دره هدف دنگی خو 100,000 زیاتر بلند کر گلو گر فوکوس به گشتی لسر باکوری کردستانی هبانه باندور کوی باشتر چه ندبو جبر کن وکی نمونه مثلا لپیرانی برز آی görem فلات آی gören دنگین هدف الویدری زیده بون لچناری اتفاقا کردستانی دیسا کاندید بسرکت یعنی فوکوس براستیش بوی نابنده باکوری کردستانی چه بو دوی بابتی ده گرتوم رونی بکی برز فلات Yani komisyona hilbijêran gelekî yani şaşî çêbûn eviya em kabul dikin yani di nav xwe da jî em viyan rexne dikin fakat ev yani ittifaqên cepkiran û sol û sosyalîst û elewiyan di noxta keyfiyet û kemiyetê de bi nisbetekî yani makul gere bihata çêkirin partî Hereketa Kurd mecbûr e li vî îşê vegere vî nispetê di ber çavê xwe da derbas bike. Li hînkî bajaran, bajarokan, namzêtên yani gelekî şaş hat ravadayînê îro wîşa ku em encamên hilbijartinê mêze dikin ev ya derdikeve ortê. Yani tiştê ku derketive ortê hewce nake meriviyan veşêre û pardax bike, bincil bike ev ya tiştekî ne exlaqiye ne jî vicdaniye. Yani em mecbûrun kulê xwe bidin pêşiya xwe gelo li ku derê me şaşî kir me li ku derê yani xeletî kir ku ev encam derket. Ev prosesa ku 2012'dan 13, 14, 15'dan devam kir evî gereka bir mêze kirin دوی دا چه هات ortê, çi hat sermasê, çi diyalog çêbû, çi hat qisedane, çi hat qebul kirin, çi nehat qebul kirin. Lazim e merif li vana hemû mêze bike û bi taybet jî Newroza 2013 jî siyaseta Kurd hewce dike referans bigire li ser wî manîfestoyê siyaseta xwe dar bixîne û
û amade bike gel û amade gel bike ku li ser viyan here siyasetê. Yani îro mesela Kurd di Türkiye'de meselekî yekemîne. Belê dibêjin yani aboriye tengasî heye, tehdit heye li ser insanan metirsî heye. Fakat vana derbas dibin ama êku herî mühim meselekî qedîm mesela Kurd e. Siyaseta Tirkan jî yani anî hat du tifaqan dixwast ku siyaseta Kurdan di navana da biketune ew jî hat femkirin ki Kurd quwetekî sêyemîne û tercihekî Belê. li ser xwe azad û çavçê bike dikare îstîqametekî bide siyasetê. Belê. Ev ya wisa are femkirin. Belê. Spas birêz Diyadîn Fırat ku ji Ankara'yê stüdyomayê Ankara'yê tül gelme bûyî. Spas roj sîrgî rasûn ku ji stüdyomayê Diyarbekirê tül. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya Rojeva îro heta bernameyek dîna Rojev